Jin û aborî, Yasemîn Elvan. Bingeha jiyanê weldandin û hilbirandin e. Bi weldandinê re jiyaneke nû diafire, bi hilbirandinê jî pêdivî û hewcedariya xwarin û vexwarinê pêk tên. Lewma bê xwarin û vexwarin jiyan nameşe. Taybetmendiya ku mirov ji ajalan vediqetîne hilbirandin e. Bi navekî din keda destê mirovan e. Naxa ajal jî diwelidin. Lê xweza çi bide wan bes bi wê jiyana xwe îdame dikin. Lê mirov bi keda destê xwe xwezayê li gorî xwe îdame dike. Di serdema ewil de bi piranî ev yek bi destê jinan pêk hatiye. Mirov bi rehetî dikare bêje ku rencbêra ewil jin e. Lewma di wê serdemê de mêran bes nîçirvanî û masîvaniyê kiriye. Kar û barê dîn tev li ser milê jinan maye. Ji ber ku pirî caran ew mêrê diçin nîçiriyê destvala vedigeriyan. Vê ca xarin peydakirin, çavdêrî û parastina xarinê peywira jinan bû. Jinan fikra xarinê ne tenê rojane kirine, bi mecbûrî wan fikra xarina pêşerojê jî kiriye. Ji ber vê yekê wan serê çovê xwe tûj kirine û ji xwe re adak çêkirine. Bi wê adekê pincar civandine, bi pincarê xarin çêkirine. Piştre jî bi wê adekê erd kolane û çandiniyê kirine. Bi du re jî ajanên kûvî kedî kirine û wan xwedî kirine. Tê gotin ku serê ewil jin axiviye. Ji ber ku zarok xwedî kirine û bi jinên derdorê xwe re karê hevbeşî kirine, pêdiviya wan bi axaftinê re çêbûye û axivîne. Lê mêr tim bi tena serê xwe û bêdeng nîçîrî û masîvaniyê kiriye. Pêdiviyê wan bi axaftinê tune bûye. Gava mirov bi vê çarçoveyê lê binêrê, tê dîtin ku xîma şaristaniyê jinan avêtiye. Di vê serdemê de her çiqas ked û kiryarên jinan biçûk tê dîtin jî, lê di serdema ewil de keda jinan pîroz e û jin pîrozwar bûne. Di vê serdemê de mêr di nava dinyaya ajalên dirinde de bûne. Wan çavdêriya şêr, hirç, rûvî û teyrê baz kirine. Ka çawa dijîn, çawa jiyana xwe didomînin. Wan ajalan ji xwe re mîna girtine û weka wan ajalan êrîşkar û şerker bûne. Mamosteyê jinan jî pîrê, mûrî û mêşên hingivî bûne. Jinan bi piranî çavdêriya wan ajalên ku hêlîn çêkirine û wan ji xwe re mîna girtine û tim zarokên xwe hêlînên xwe parastine. Lê şer û pevçûna mêrê weke qehremanî, weke leheng hatiye hesibandin û bûne destan. Lê mixabin kiryarê jinan tim piçûk hatiye dîtin. Avahîsaza ewil jin e. Lewma serê ewil wê hêlik çêkiriye da ku tê de zarokê xwe ji qeda û belan biparêze. Ji ajanên kedîkirî re hewş û sin çêkiriye. Bijîşka ewil jin e. Gava hemcimsa wan diwelidin, wan dest avêtiye hemcinsê xwe û ji wan re bûne destek. Gava cihekî zarokê wan an jî yên mêrê wan birîndar bûya, wan birîna wan derman kirine û sarêj kirine. Terziya ewil jî jin bûye. Serê ewil wan ji zarokên xwe re cil dirûtiye. Siravbêja ewil jî jin e. Lewma wê zarokên xwe bi lorîkan xew kiriye. Jinan di her dewreyê de rola xwe pir baş lîstiye. Di wextekî nêz de li gundan şîrdotin û çêkirina adanan di destê jinan de bû. Rîsrîstin, destar hêrandin, çandin û çinandina bostanan, dîzîk çêkirin, tenûr çêkirin. Piştî ev karan diqedandin, vê car rû diniştin gore û fanîlyayan dihûnandin. An jî li ser tevnê xalî û xalîçeyan çêdikirin. Piştî di bajaran de pîşesazî pêş dikeve, êdî firinên nan dewsa tenûrê digirin. Fabrîqeyê rîsan dewra herî ristin gore, fanîle, xalî û xalîçeyan girtine. Fabrîqeyên firaqçêkirinê dewsa dîzîk çêkirinê digirin. Bi hezaran mînakê wiha hene. Jinan ewqasî kar û bar pêk aniye lê tu carî di berîka xwe de qurişkî pere nedîtiye. Hewldana wan ên wekheviyê tim hatiye tepsandin. Ji ber vê yekê xebatên wan tim û tim biçûk hatine dîtin. Piştî jiyan dikeve bajaran, jin di bajaran de jî rola xwe pir baş lîstiye. Hema bêje nîvê karkerên di fabrîqeyan de dixebitin jin in. Ew jin ji bo pêdiviya malê dixebitin. Lê ne li cihê kar mafê keda wê tê dayîn, ne di nava civakê de û ne jî malbat rêza keda wê digire. Di roja me yê îro de jin ji aliyê xwendinê ve jî xwe pir pêş xistine. Bûne endizyar, bijîşk, avahîsaz û her wekî din. Di van salên dawî de roj tune ku em di ajansa de nûçeyên mirina jinan ji aliyên mêrên xwe yan jî dirgîstiyên xwe ve têne kuştin nebihîzin. Salên berê jî jin dihatin kuştin. Bi piranî jin ji aliyê mala bavê xwe ve di bin navê namûsê de dihat kuştin. Lê van salên dawî êdî ji ber ku jin dixebite û azadiya xwe ya aborî bi dest xistiye, Bi wêrekî dixwaze xwe û zarokên xwe ji mêrên xerab dûr bixe û bi zarokên xwe re jiyaneke aram bijî. Lê ji ber ku mêr jinê weke mal û milkê xwe dibîne, vê yekê napijirînê û nikarê hezm bike. Wê heqê di xwe de dibîne û lê dixe, dikuje. Êdî bes e tundiya li ser jinê. Heqê tu mêrî tune ye li ser jinê tundiyê bimeşîne.